Îro jinên Kurd bi cil û bergên xwe yên kurdewarî li hev kom bûn ji bo ku tîfaqekê saz bikin. Ji ber ew dibînin ku bi pêşengiya jinên Kurd Yekîtiya Netewa Kurd misoger dibe. Di bin vê serenavê de konferansa yekemîn a jinên Kurd li Rojava bi beşdariya 13 delgeyan li bajarê Qamişlo hat lidarxistin. Dina we ji rewşa siyasî re lê hevalno em bi hêvî ne ji ber ku hejmar gelek e û em tev dizanin em heval tev nikarin. Li wir prensîbên giştî yên mîna yekîtiya ji bo tevahiya jinên Kurd xwedî girîngiyeke stratejîk e, têkoşîna li dijî binpêkirina mafê jin, pêşxistina diplomasiya jin û gelek mijarê din hatin nîqaşkirin. Îro Sûrî bi rê ve dibin wê civakeke vê şêwazê jî were rêxistin. Ji wê xeterî pir mezin in bi taybet li pêşiya jin gelek xeterî hene. Pêwîst e ku vê hişyarbûna xwe bide hemû jinên Sûrî giştî. Di nava çalakbûnê de bê, di nava rêxistinbûyînê de bê ku em karibin rolekî girîng di nivîsandina destûra Sûrî de rol bilîzin. Em vê derê careke dî zirva ku di şoreşê de çêbû bi biryarên ku em ê mafê xwe misoger bikin bi îrada xwe ya azad em dine nîşandan. Pergala ku niha li li Şamê tê avakirin û dixwazin serwertiya xwe li ser Sûriyeyê bidine çêkirin îfada min nekir. Îfada min nekir. Kêleka wêna Em gereke vê jî baş bizanin. Me şoreşek kir ji bo em mafê xwe misoger bikin, em azadiya xwe misoger bikin. Lê me di kêleka wêna de jî sozdariya xwe ji bo avakirina pergalekî demokratîk, pergalekî komûnîst, pergalekî ku karibe her kes hebûna xwe tê de bibîne. Me sozdariya vê jî da şoreşa xwe. Ji bona wêna jî biryarê ku li vir têne girtin her çendî rihê netewa Kurdî îfade dike lê rihê netewa jin jî îfade dike. Ji ku em jin weke netewekî dest digirin. Di hundirê kongrê giştî de jî bi hêzekî mezin ya hêza jin wê tevlîbûn çêbibe. Ser vê armancê nîqaşên jina di xala yekemîn de hat meşandin. Ji bona pêşeroja Sûriyê de wê rola jin çi be? Bi taybet rola jina Kurd ku karîbû şoreşa Rojava, şoreşa 19 Tîrmehê di van salên dirêj de bide meşandin û pêşengtiyê jêr bike. Piştî nîqaşkirina holgiriyên vê îtîfaqê û qebûlkirina hemû xalên bi nakok, konferans bi encamnameyekê bi dawî hat. Xala sereke ew e ku gerek jin beşdarî pêvajoya diyalogê ya li Sûriyê bibin û kuteya wê jî 50 be. Hikûmeta demkî ya Şamê vedixwîne ku li gorî biryarên navneteweyî bi 2254 ku daxwaz Daxwazeke giştî ya civaka civakê û jinan e tevbigere. 5, Avakirina Sûriyeke demokratîk, nenavendî û pirrengî him armanca sereke ya hemû pêkhateyên Sûriyê ye, him jî garantîkirina mafên jina ye. Konferansê tekez dike ku projeya Rêveberiya Xweser ji bo çareserkirina tevahî pirsgirêkan û aloziya Sûriyê modeleke herî guncaw e. 6, Konferans tekez dike ku beşdarbûna jinan di hemû pêvajoyên diyalogê yên Sûriyê de Ji bo avakirina Sûriya Demokratîk divê ne kêmî 50% be. 7, Konferans tekez dike ku bendên ji bo mafên jin di Hevpeymana Civakî ya Bakur-Rojhilatê Sûriyê de hatine bicihkirin, ji bo destûra nû ya Sûriyê jî esas bêne girtin. 8, Xebatên hevbeş bi.